Çavên te. Behra belek li tengala felekê her yek bi hawakî hezarên zindiyan tê de dijîn. Perperîk li êgir bexreşên keştînestêre li çavên te digirin xwe. Dem heye xûrix û mêzîn hiltên, gul stêrk difirin, xemxur li kêleka nivînan zimanê zemên li ser aramiyê dipê, ji bilî yê kurkurkan tebîet deng nade, şev kêlîka girtina çavên te ye. Banga berbangê didin dîkên sibê, mizgînxêr li taqên malan dixin, ronahiyê dibînin sêwiyên ber dîwaran. Bila hecacî bikevin ser rêyên çolan, dengbêj pesnê xezalan vedin, çavên te ji Mekkeyê minewertir in. Pira siratê di navbera erê û nayekê de. Bi bedewbûnê serwext dikin hema ku tayên por li ser heb hebî nebe. Ken digire rûyên belengazan, neteweya parçekirî tê ser hev, çavên te kesera bêwartiyê dikujin. Li cîhanê çi reşî xweşiktir nîne ji reşikê. Li çi deran ewqasî li hev nayên reş û spî. Bi qasî li ser spîkê ku dilopek hêsir xwe dispêre mijankan, destên melaîketin li ser be, ma xelk jî dibêjin em xweşik in. Çavên te keskesora piştî baranê dihesibînim.